Şeş dubey pêncê Qamişlo Bultena Kurdî êvar baş. Li Hesekê teqîn û kuştina çar kesên sivîl û rêxistina DAIŞ'ê taxên Kurdan topbaran dike. Kongreya Cinêv Sisê dest bi civînên xwe dike û de Mistura li gel şandeya rejîma Sûrî civînekê li dar xist. Barzanî dibêje ku civîna wî li gel Obama û rayedarên Amerîkî serkeftî bû û Koşka Spî 200 milyon dolar amade dike bo alîkariya leşgerî ji hêzên pêşmerge re. Li bajarê Hesekê otombêleke bombekirî li navenda Asayîşên Giştî ya Hesekê teqiya. Her wiha çekdarên DAIŞ'ê jî taxên Kurdan li Hesekê bi giranî topbaran kirin. Nûçegihanê me li Hesekê ragihand ku îro sibehê saet şeş, şeş çekdaran bi otombêleke bombekirî êrîşî navenda Asayîşê Giştî ya bajarê Hesekê teqiyan û di encamê de her şeş çekdar hatin kuştin. Destpêkê sê çekdar di nava otombêlek xwe de teqandin û piştre her sê çekdarên din êrîşî navendê kirin û di encamê de şer di navbera hêzên asayîşê û wan çekdaran de derket û ji ber ku hêza asayîşê derdora cihê teqînê dorpêç kirine û nahêlin ku kes nêzîk bibe heta niha ziyanên wê teqînê nehatine naskirin. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan jî belav kiriye ku di encama teqînê de 16 kes ji hêzên asayîşê şehîd ketine, lê hîn ev zanyarî nehatiye piştrastkirin. Her wiha nûçegihanê me ragihand ku piştî teqînê û şer li pêşiya navenda asayîşên Hesekê, çekdarên DAIŞ'ê ji vê sibehê ve li navçeya Mecrah li bakurê rojavayê taxan Hesekê ên Kurdan li wî bajarî bi hawinan topbaran dikin. Di encama topbaranên DAIŞ'ê de çar kesên sivîl jiyana xwe ji dest dane. Li aliyekî din li Rojavayê Kurdistanê girtina xortan ji aliyê hêzên asayîşê ve ji bo leşgeriya neçar berdewam dike. Çavkaniyekî taybet ji Hesekê ragihand ku ji berî duh ve zêdetirî 50 xortan li ser rêbendên asayîşê hatin girtin. Li gorî çavkaniyekî ew xort ku li ser rêbendên Sebbax, Miftî û Xişman hatine girtin û ji bo navendên asayîşê hatine veguhestin. Her li gorî çavkanî duh xortekî nerazîbûna xwe li ser leşgeriya neçar li pêş hêza asayîşê nîşan da û ji ber vê yekê hêzên asayîşê lê dan û ew bi darê zorê xistin girtîngehê. Belê temaşevan hêja ji bo hûrguliyê bêtir em niha berê xwe bidin Amûdê û ji wê derê nûçegîhanê me Ciwan El Kurdî li gel me ye. Ciwan sedema teqînê û hûrguliyên zêde çi li ba te hene li teqîna Hesekê? Belê Ebdo ji xwe wek niha te anî ziman hêz vê zû hin endamên çeteyên DAIŞ'ê cilên esayîşê li xwe kirin û derbasî navenda asayîşa giştî bûn li Hesekê. Lê dema ku got dibêjin wan şek ketin, got evana terorîst in, êrîşî wan kirin asayîşê û van jî ji aliyê xwe de ew tirimbêla xwe yê mayînkirî ya ku pê derbas bûn ew jî di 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 pêşiya navenda asayîşê de de teqandin. Û di encamê de sê heb hatin kuştin, lê êdî jî li gorî zanyariyên cîhan me ew hêzên asayîşê di do ji wan kuştin û pênc girtin ji aliyekî din de jî ew jî ew jî çar heba êrîşî navendê kirin ji aliyê ji bilî wê tirimbêla Mehinkirî Ebdo di heman demê de ji xwe hêzên çeteyên DAIŞ'ê Bi alî taxa Miftî de û taxa Salihiyê de bi bombeyên an teqînên hawinê êrîşî van her du taxan kirin. Lewra Ebdo koçberiyek ji van taxa çêbûn, hejmarek ji sivîlan hatin kuştin li gorî nava çar nav ji me re hatin hatin kuştin û şeş heb birîndar in. Di nav wan de du zarok û du jinên bi emir mezin li balî Amûdê de hinek hatin bi balî taxên Belê ciwan ez dixwazim ji te nas bikim tiştekî dinê jî gelo rewangeha mafê Sûrî dibêjin ku 16 endamên asayîşê jî şehîd ketine ji ber ku teqîn du caran bû carekê li rêbenda asayîşê li pêş avahiya asayîşên û piştre jî teqîna dinê. li nêzikî navenda Asayîşê bûn û di encamê de dibêjin 16 endamên Asayîşê şehîd ketine. Derbarî vê yekê rastiya vê nûçeyê çi ye? Belê Ebdo ji xwe me hewl da ki em danûstandinê em bigihên hin cîderên asayîşê hin weko dibêjin rêveberê wan taybetê ragihandinê lê me nikarîbû li gelek ji wan yanî îtîzara xwe kirin ku em nikarin niha tê zanyariyan têxin destê we de lê me got agahî ji me re hatine di heft Endamên asayîşê jiyana xwe ji dest dan lê wan jî nefî nekir lê ti ti zanyariyên fermî niha tune ne daneketine wan ti weko dibêjin tesrîh jî nedane ta niha lê em em nikarin em jî ji yanî tekez bikin hejmara kesên û endamên asayîşê û hêzên YPG ku jiyana xwe ji dest dan. Belê ciwan li vê derê jî ez dixwazim hinkî din ji te nas bikim. Gelo hêleke din ê çekdarên DAIŞ'ê taxên Kurdan topbaran dikin. Derbarê rewşa meydanî min dixwaz ji te nas bikira. Şer çawa derbas dibe ye, welatî çawa vê yekê dibînin? Belê ji xwe ku welatî gelek metirsîn li cem wan çêbû dema ku bihîstin û dema ku dengê teqînê çû wan û dema ku gihawn Ser taxên û malê wan ket gelek bi balî hemû dibêsî koçber bûn balî taxê miftî de çûn reviyan balî wir de li aliyekî din jî Ebdo ji xwe metirsîn berê de duh û pêr di nava bajar de çêbûye ew jî sedema wê ne tenê yanî êrîşên DAIŞ'ê lê sedema wê ew bû girtina asayîşan û li ser seytareyên xwe girtina xortan û kişandina wanî wek ku dibêjin leşkeriya leşkerkirina neçar lê ew jî ji xwe bûyî metirsînek û yanî xort ji dilê tilaba kes wekî di nemayê li wê dekê tenê ê gi xwendevan tenê xwendekar ê ku xwe ecilandine niha li wê dekê bîn û Din jî ê bi dest wî ket ji xwe bi balî Tirkî û Kurdistanê de çû û ê go gima jî hat ji xwe çû li hat hat girtin jî û ê go çû tevlî wan bû û xwe selimand. Nûçegihanê me ji Amûdê Ciwan li Kurdî gelek spas bo van agahiyan. Toreya Sûrî raporek da diyarkirin û tê de dibêje ku 500 sivîl di meha Gulanê de di hejmara komkujiyên rejîmê de jiyana xwe ji dest dane. Di rapora bê de agahiyên bêtir. Toreya Sûrî ya Mafê Mirovan da diyarkirin ku hêzên rejîmê di meha borî de bêhtirî 50 komkujî pêk anîne û di encama wan komkujiya de bêhtirî 500 sivîlan jiyana xwe ji dest dane û di nav wan de bêhtirî sed zarokî hene. Li gorî rapora Toreya Sûrî ya Mafên Mirovan ku rejîma Esed pênc komkujî li hejmarek parêzgehên Sûrî pêk anîne û parêzgeha Idlibê ya herî ku ji êrîşên rejîmê êşiyaye bi 19 komkujî û li Idlibê 11 komkujî, li Der'ayê heft komkujî û li gundewarê Şamê û Hemayê çar komkujî û li Humsê sê komkujî û komkujiyek li Reqayê û li Dêrezor û li gorî heman raporê ku kêmanî 492 sivîlan jiyana xwe ji dest dane, di nav wan de 110 zarok in. û 79 jin in. Ev hejmara mezin ji kuştiyan tê ji ber ku rejîma Esed cudayiyê naxe navbera zarok û jinan de. Di heman demê de Toreya Sûrî ya Mafê Mirovan di rapora xwe de da zanîn ku êrîşa rejîmê ya dijwar li dijî welatiyan dike weke alaveke rûbirûkirinê li dijî Artêşa Azad yê ku ji berî çar salan ve didome. Toreya Sûrî da zanîn ku wê rewşa Sûriyê derbasî Dadgeha Cînayî ya Navnetewî bikin û daxwaza wan ku her kesekî îşkence li dijî welatiyan kiriye wan ceza bikin û daxwaza xwediyê vê raporê ew e ku sivîlan biparêzin. Binpêkirinên ku li Sûriyê têne kirin pir caran nayên tomarkirin û gelek caran komkujî kuştin çêbû li dûrî ragihandinê û ji ber rewşa babelat yên navxweyî li hundirê Sûriyê nema tê zanîn hejmara rast ya kuştiyan an ya zindaniyan çi qeys e. Derbarê rewşa meydanî li Sûrî li Helebê firokên rejîmê komkujiyek pêk anîn û li gundewarê Şamê jî artêşa Îslamî bajarokê Meyadîn kontrol dike. Agahiyên bêtir di rapora bê de em temaşe bikin. Li rojavayê gundewarê Helebê dîsa firokeyên rejîmê komkujiyekê pêk tînin. Her wisa îro di danê sibê de hîn jêderên meydanî dane diyarkirin ku firokeyên rejîmê bajarokê Xan el Esel bi çar mûşekên germahî topbaran kirin û komkujiyek li wir çêbû. Di encamê de 15 kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Li aliyekî din taxên El Heydera Meyser û navçeya El Birêc bi bermîlên teqîner hatin armanckirin, bê ku ti ziyanên canî li wir çêbibin. Hevdem li Helebê Odeya Ragihandinê ya Artêşa Azad di daxuyaniyekê de ragihand ku li taxa Seyfidewlê hêzên wê xaleke leşkerên rejîmê di operasyonekê de teqandin û di encamê de 17 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de li taxa Ramûsê jî Artêşa Azad bargehên rejîmê bi mûşekan topbaran kir û hate diyarkirin ku avahiyeke leşkerên rejîmê hate wêrankirin. Li Rojhelatî Gundewarê Şamê Artêşa Îslam li ser malpera xwe ya înternetê diyar kir ku hêzên wê bajarokê Meydaa bi tevahî kontrol kirin. Her wisa û li gorî ku hate ragihandin ku di encama vê operasyonê de bêtirî 30 leşkerên rejîmê ku di nav wan de efser hebûn hatin kuştin. Li aliyekî din li derdora bajarê Edra Artêşa Îslam Girê Esfer piştî pevçûnên tund bi leşkerên rejîmê re kontrol kir û di encamê de 13 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li gundewarê Quneytrayê hîn çalakvanan ragihandin ku li bajarokê Qehtaniyê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û çeteyên DAIŞ'ê de derketin holê û li gorî ku hate diyarkirin ku Artêşa Azad ew bajarok bi tevahî kontrol kir. Hêjayê bîrxistinê ye ku beriya demekê Artêşa Azad bajarokê Ednaniyê, Hemdaniyê û Resimşûlî kontrol kir. Di warê mirovahiyê de îro li Şamê kampaniya Wefa ya li hawarçûnê alîkariyên li ser koçberên kampa Yermûkê belav dike û polîsên berava Tirkiyê 400 koçberên Sûrî ji binavkirinê rêzgar dikin. Agahiyên bêhtir di rapora bê de. Li Şamê Desteya Xêrxwaz a li Hawerçûnê ya gelê Filistînî bi alîkariya Desteya li Hawerçûnê ya Cîhanî re alîkariyên ku ji peydeviyên jiyanê pêk tên li ser sivîlên kampa Yermûk yên koçberî bajarokê Yelda bûne belav kirin. Li aliyekî din li bajarokê Bebîla jî kampaniya Wefa ya Ewropî selikên xwarinê li ser koçberên kampa Yermûk belav kirin. Li Helebê û piştî ku firokeyên rejîmê nexweşxaneya Saxûr topbaran kirin û gelek ziyanên maddî li wir çêbûn, Rêxistina Bijîşkên Bêsînor li ser rawestandina karê nexweşxaneyê hişyarî da. Her wisa rêxistinê diyar kir ku hemî çalakiyên bijîşkî yên operasyonên canî hatin rawestandin û da zanîn ku vê nexweşxaneyê di meha Avdarê de bêtirî 2500 nexweş derman kirin û bêtirî 300 operasyonên canî pêk anîn. Û ev nexweşxane pirî giring e ji sivîlên bajêr re. Di mijareke din de polîsên berava Tirkî di dema borî de bêtirî 636 koçber ku ji nav wan 400 kesên Sûrî bûn ji bin avkirinê rizgar kirin. Her wisa nivîsgeha Serokê Herêma Ezmîrê ya Beravî di daxuyaniyekê de ragihand ku di hefteya borî de bêtirî 400 kesên koçber yên Sûrî di Derya Îcê de ji bin avkirinê hatin rizgarkirin û yên din ji Iraq, Efxanistan û dewletên Efrîqya bûn. Li aliyekî din di mijareke ramyarî de balyoza Amerîkî ya Netewên Yekbûyî Samantha Power ragihand ku problema DAIŞ'ê li Sûriyê bê ketina rejîma Esed ji desthilatiyê çareser nabe. Her wisa Samantha di hevdîtinekê de li gel televîzyona BBC diyar kir ku Serokê Amerîka Barack Obama bawer dike ku ketina DAIŞ'ê bi rejîma Esed ve girêdaye û da zanîn ku divê ku Îran û Rûsya dev ji piştgiriya rejîma Esed berdin. Derbarî Kongreya Cinêv Sisê nûnerê navnetewî bo Sûriyê de Mistura dest bi danûstandinan kir û li gel nûnerê rejîmê Sûrî Husên Eldîn El civiya. De Mistura û di Kongreya Çapemeniyê de diyar kir ku di ji nav wan kesên hatine vexwendin nêzî 20 welatên cîhanê û gelek kesên ku zirar dîtine li krîza Sûrî de jî dê beşdar bibin. Her wiha Mistura bang li aliyên şer kirin da ku danûstandinan bi hev re bikin. Enwer Ne'so endamê Partiya Yeketiya Kurd li Sûriyê ji Oriyet News re diyar kir ku sedema lidarketina Kongreya Cinêv Sisê ew e ku rikberiya Sûrî di dema dawî de gelek pêşketinên meydanî pêk anîn û rejîma Sûrî jî paş ket. Lê li ser doza Kurdî li Sûriyê Ne'so got ku bawerî bi rejîmê nayê kirin da ku mafê Kurdan bi cih bike. Bêguman yek ji sedemê ku Cinêv îro karek lê tê kirin wek hûn zanin şêwr şêwr tê şêwrek bê kirin di navbêna opozisyona Sûrî de û û him rejîmê de û kesê çekdar tevî de. Ev jî. Piştî van çend rojên dawî de serkeftinên ku baş hatin kirin di aliyê opozisyonê de û rejîm baş herêmên ji dest wî hatin derxistin. Avaya jî ew xeta De Misturayê berê baweriya min de feşilî bû. Ew a muhim ew bû wek me teva digot ino divê bi çareseriyek siyasî bê kirin û Cinêv li dar keve û ew xalê Cinêva yekê de bi cî bi cî bê kirin. Ji bo wilo jî dibînim ew plana De Mistura a ya yekem ku dest pê kiribû dev jê geriyayî îro dîsa vegeriya li li plana berê ku ser esasê bingeha Cinêva yekê de kar bê kirin bi him bi opozisyonê û bi rejîmê re jî. Lê bêguman rejîm ti hêza wî di hundirê Sûrî de nemayê. Rejîm ana ribek Sûrî nema destê wî de yê. Ji xwe ez karim vê jî bêjim, bi xwe rejîm ti desthilatdarî dest wî nemayê bi qindir ku destê rejîma Îranê de yê. Bêguman ev çareserîkirina haniyê de di îro di rewşa Sûrî de girêdayî ye bi doseya newewî Îranî de. Ji ana û Hizêranê de ev doseya hanê de ya wê gava ku bi ser keve û helek jêr bê dîtin yan neyê dîtin jî wê çaxê baweriya min de Emêrika wê destvekirî be, wê bi xwedî biryar be. Xa bi taybet piştî baxoza Hezm ji xwe gelek tişt hatine guhertin di herêmê de. Îro ew naperûşkê Îranê hatin ji dest hatin şikenandin de. Îran ketibû wek Kurd dibêjin ketibû çav xwe de ino ê karibe gelek devera desthilatdar bike. Belê temaşevan hêja ji bo rawestandinê li ser mijara Kongreya Cinêfê aniha şandeye me ji Cinêfê Meksîm Îsa li gel me ye. Meksîm êvar baş çi hûrguliyên zêde li ba te hene dê Mistora hîro tenê bi aliyên rejîmê re ve dicive? Êvar baş Ebdoşte û temaşevan are ez di serî de ez dixwazim xaleke gelekî giring ji te re û ji mêvanan ji beşdaran jî re zelal bikim yanî ev ne kongreyê Cinêfê Sisê ye ne jî danûstendin ango ne jî mufawetat in. Ev civîn in wê çêbibin di navêna Dimistora û 60 grûp Yanî 40 grûp ji wan grûpê opozisyona Sûrî ne, hin hin opozisyon hene bi aliyê rejîmê de, opozisyona hundir heye, a derve heye, nizanim çawa gelek grûp hene. 40 grûpê Sûrî ji alî Dimistora ve hatine vexwendin û her yek bi tena xwe wê civînê di gel Dimistora bi tenê bike. Ji aliyê din jî 20 welat hatine vexwendin, her welatek jî wê Dimistora bi wan re hemûya re rûnê. Ev civatana Yanî wê dora şeş heftiya dirêj bikin ji niha heta dawiya meha şeşa. Wî çaxî Dimistora dibêje ez ê raporekê binivîsînim, amade bikim li ser tiştê di van civîna de çêbû di navbêna Dimistora de û her yekî her aliyekî ji van aliya. Wê nerînê wan bistîne bi giştî li ser rewşê piştî ji Cinêfayekê heta niha. Ser wî esasî wê binerin ka Cinêfa sisiya mumkin e çêbibe lê ne mumkin e çêbibe. Ev bi kurtî Tiştê De Mistura dixwaze. De Mistura di axaftina xwe de dîsa jî zelal û gotina wî dibêje em ê ji Cinêvayê kê û pê ve dest pê bikin. Tê wê wateyê ku Cinêvayê kê dixwaze yan jî wê tune bikin yan jî wê rakin. Ev jî ji aliyê opozisyonê bi baş hatibû zelalkirin. Nexasim Serokê Koalîsyona Sûrî Doktor Xalid Cilxoca gotibû heger ev danûstendin wê bigihînin wê xala ku em bêjin Hikûmeteke demkî bê avakirin wê çaxê em pê re ne. Lê heger Cinêfayekê pê neyê yanî pêk neyê piştî van şêwra de wî çaxî me tu fêde ji vê yekê nedît. Yanî heta niha tu kes ji aliyê opozisyonê ve gereke sibe hatibana şandeya koalîsyonê gereke sibe hate lê hate bipaşxistin bo duwazdehê meyê. Ji aliyekî din ve Komîteya Karê Derve a Encûmena Niştîmaniya Kurd ew jî hatiye vexwendin û ew jî gerek yan deh ya yazdeh mehê werin Cinêfê da ew jî beşdarî civîna xwe bibin. Yanî her aliyek were bigihê Cinêfê rokê du roja wê civata xwe bike li gel Dîmistora nerîn û bîr û boçûnê xwe wê bêje derbarê rewşê û wê vegere mala xwe. Heta Dîmistora vê raporta xwe xelas bike Û li bendî biryara Neteweyên Yekgirtî be piştî em bêjin şeş heftiya. Belê Meksîm li vê derê min dixwest te nas bikire hinek hûrguliyên din zêde derbarî ew doseya mirovahî. Ji ber ku raporên mafên mirovan yan bi ser Netewên Yekbûyî ve dibêjin ku rejîma Sûrî ta niha di meha Gulanên tenê de 500 kesên Sûrî kuştiye. Li aliyekî din heman rapor aliyên dijberiyê jî ên rikberiyê jî tawanbar dike. Di texmînan te de ta niha hîn doseya mirovahî jî zelal nebûye berî ku Kongreya Cinêv dest bi karê xwe bike. Yanî bi rastî mere ji van civata fêm dike û ji karê ku de Mistura bi xwe jî dike ew ê gelek kesa vexwîne ne tenê kesên em bêjin grûpê ê opozisyonê ê siyasî ya jî ango muarada siyasî rêkberiya siyasî wê kes navexwîne mîna grûpên jinan, grûpên girtiyan, grûpên ew dixwaze bi rengekî ji renga her du aliya bîne wek hevdu ji ji rejîmê re bêje we kuştin kiriye we binpêkirinên mafên mirovan kirine. Her wiha dixwaze opozisyonê jî bîne ji wan re bêje ev hêzên îslamîst girêdayî we ne wan jî we jî we kuştin kiriye, we jî we ew kiriye. Demek ku re wek hev in gerek hûn bi hevdu re çareseriyekê çêkin. Ev jî baweriya min de ne tiştekî ew em bêjin ne tiştekî dadmend e, ne tiştekî adil e. Ji ber ku tiştê rejîmê kirî yanî belkî opozisyonê tiştek serê 5% jê nekiribe. Ji ber ku em baş nas dikin ev grûpên ê radîkal û ew jî girêdayî piraniya xwe girêdayî rejîmê ne. Ji ber wê melefê em bêjin doseya mafên mirovan a herî giran û a herî mezin û binpêkirinên herî mezin ê rejîmê ne. Ji ber wê jî ev di baweriya min de weke dirêjkirineke ji emrê vê rejîmê re a ku niha jî rêzdar Enwer Naso axivî li ser kanalê û got mesela dawiya wî nêzîk bûye ji ber ku Îran nêzîk digihê armanca xwe û dawiya dawiyê ew kertahanê wê nemîne. Belê Meksîm li derbarî doseya Kurdî gelo şandeyên Kurdî bi du aliyan yek bi ser Rêveberiya Xweserî ve bi seroketiya Salih Mislim û ya din jî diriya Enekese û diriya Fuad Elî ku Salah Derwîş jî beşdarî wê derê dibe. Li gorî şopandina te gelo ev her du şande çi ji xwe re birin derbarî doza Kurdî ji Cinêv re? Heta niha tiştek nehatî zelalkirin ji alî beşdariya Kurdan ve. Tenê ez dikarim sê vî tiştî bidim zelalkirin ji beşdaran re. Ez bawer im wê sê grûpê Kurdan werin heger ne bêtir bin. Yek jê berê jî te dît Encûmena Niştîmanî Kurd beşek ji opozisyonê di koalîsyonê de yê. Ew komîteya siyasî a koalîsyonê heger kes em tê sê Kurd tê de hebin em bêjin Rêzdar Fuad yan jî Doktor Selah Derwîş belkî ew bi navê koalîsyonê Kurdên koalîsyonê beşdar bin. Encûmena Niştîmanî Kurd bi komîteya xwe yê karê derve serokatiya Mamoste Ebdulhemîd Derwîş ew jî wê beşdar bin. Rêzdar Salih Mislim û hevalê tem tev demê wê li gel Heyetê Tensîq ango Komîta Verastinê wê ew jî beşdar bin. Ev dibin sê grûpê Kurdan. Gelo wê bi hev re guftugo bikin, guftugo nekin, pelikekê wê ji xwe re hazir bikin, hazir nekin ew hîn nehatî zelalkirin. Helbet Wê Kurdên bi rejîmê jî beşdar bin, belkî em bêjin Amer Osê yan jî kesên Kurd girêdayî rejîmê ew jî beşdar bibin. Îtîbar wê rejîm beşdar bibe. Ji ber wê jî em bêjin Kurdên me her du hêzên ê ku hene Encûmena Niştîmanî Kurd û Tevdem heya niha tu tiştek ji aliyê wan ve nehatî zelalkirin. Tenê tekîdek heye ku ew jî hatine vexwendin û heya ji roja Wek dê soza wan li gel Dîmistora ew ê pelkê xwe bi xwe bînin û daxwazê xwe û hêviyên xwe wê bi xwe bînin. Belê, şandeyê Orient News ji Cinêfê Meksîm Îsa gelek spas bo van agihiyan. Belê temaşevanê hêja navbereke biçûk em li we vegerin. Diriya hemî alavên ragihandinê de. Diriya hemî alavên ragihandinê de. Em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike ji li dora te çê dibe. Gulal Yanî Orient News, bajarê Girkêlekê. Se'dûn Sîno Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî, Orient News, Amûdê. Mihyedîn Îso, Orient News, Vienna. Ekrem Salih, Orient News, Hesekê. Ciwan Îbiş, Orient News, Efrîn. Îmad Kurd, Orient News, Qamişlo. Meksîm El Îsa, Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. Li Hesekê teqîn û kuştina çar kesên sivîl û rêxistina DAIŞ'ê taxên Kurdan topbaran dike. Kongreya Cinêv Sisê dest bi civînên xwe dike û de Mistura li gel şandeya rejîma Sûrî civînekê li dar dixe. Barzanî dibêje ku civîna wî li gel Obama û rayedarên Amerîkî serkeftî bû û Koşka Spî 200 milyar dolar amade dike bo alîkariyên leşgerî ji hêzên pêşmerge re. Dubare silav. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand ku civîna wî li gel Serokê Amerîkî Barack Obama û cîgerê wî John Biden serkeftî bû. Her wiha got ku hest û sazeyên din ku dikin destê pêşmergeyên projeya DAIŞ'ê hate şikestin û Kurdistan bûye hêlîna mexmûran. Derengiya şeva borî Barzanî û şandeya pê re li Koşka Spî li gel Obama û Biden civîn û civîna wan zêdetirî saetekê li ber xwe da. Barzanî di dema pêşkeşkirina gotarekê de li Navenda Bazirganiyê ya Amerîkî derbarê civîna xwe li gel Obama ragihand ku civîna wan pir serkeftî bû. Wan spasnameya gelê Kurdistanê gihande Serokê Obama û cîgerê wî John Biden. Li ser wan alîkariyên leşgerî ku pêşkêşî Herêma Kurdistanê kirine di şerê li dijî DAIŞ'ê de û di demê de teng de pêştevaniya gelê Kurdan jî kirine. Koşka Spî ragihand ku Serokê Amerîkî û cîgerê wî piştgiriya daxwazên Kurdan dikin. Di rapora bê de agahiyên bêhtir em temaşe bikin. Piştî ku şeva borî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û şanda pê re li gel Serokê Amerîka Barack Obama û rayedarên wî welatî civiyan, Koşka Spî di daxuyaniyeke de encamên wîn civînê ragihandin. Di civîna ku li Koşka Spî de bi rê ve çûbû, cîgerê Obama John Biden jî amade bû. Behsa gelek batan hate kirin ji wan kampanya têkişkandina DAIŞ'ê. Di daxuyaniyê de jî hatiye ku Serok Obama û cîgerê wî careke din tekez li ser berdewamiya piştgiriya Amerîka bo Herêma Kurdistana Iraqê û gelê Kurd dubare kirine. Her wiha pêbendiya Amerîka di çarçovayê rêkeftina stratejî bo Iraqeke federalî demokratî, yekgirtî, dubat kirine, wek çawa di destûrê Iraqê de hatiye. Derbarê pêşmergeyên Kurdistanê de jî Koşka Spî di daxuyaniya xwe de wiha diyar dike, Serok Obama û cigirê wî Serok Biden spasiya qehremaniya pêşmergeyên Kurd kirine, her wiha sersaxî bo qehremanên şerê li dijî DAIŞ'ê û hemû Iraqê kirine. Her wiha Koşka Spî spasiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî dike û nivîsiye û Serok Barzanî spasiya Serok Obama û cigirê wî kir. Bo wan alîkariyên leşkerî yên ku Amerîka bi riya hikûmeta Iraqê û hêzên ewlekarî yên Iraqî pêşkêşî pêşmergeyan kiriye. Her wiha bo wan alîkariyên leşkerî ku piştî ketina Mûsilê pêşkêşî Hewlêrê û beşên din ên Iraqê hatine kirin. Derbarê rêkeftina ku di civîna Barzanî Obama de pêk hatine, di daxuyaniyê de hatiye, Her du alî li ser girîngiya bihêzkirina peywendiyên rasterast di navbera Hewlêr û Bexdayê de rêkeftin. Her wiha pêpendiyan wan bi alîkariya milyonên xelkan derbarê goçber, tundûtijiya malên xwe bi cih hiştine. Belê temaşevan hêja ji bo rawestandinê li ser vê mijarê anha ji Amerîka ji Washington rojnamevan Salih Demêjer li gel me ye. Kak Salih tu bi xêr hatî vê bultenê. Barack Obama piştgiriya xwe derbarî mafê Kurdan û daxwazên wan dike. Ji bilî serxwebûnê pêşmergeyên an ê Obama çi ji Herêma Kurdistanê re kaneyê pêşkêş bike? Belê spas. Tu zanî serokatiya Obama yan jî wek divê birêvebiriya Obama di vê derbarê de gelekî awakî bi awakî zelal nîşan da ku ewana Kurdan wekû miletekî dijî terorê dinasînin û ewana bi Kurdan wekû Hêzeke li ser erdê, hêza pêşmergeyan bi hewl didin ku piştgiriya wan bikin ji bo wek dibê şerê evê grûpa terorîst DAIŞ bikin. Ne tenê li wek dibê di navçeyên Kurdan belê li cihên din jî. Yanî ewana li herêmê tev de hevalbendên xwe dibînin pêşmerge ne û wekû milet jî wekû xelk jî dibînin Kurd ji wan re bêhtir nêzîk in. Ev aye bi awakî aşkere her çendî ku di axaftinên xwe yê rasterê wek dibê rû bi rû li gel Serok Serokê Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesûd Barzanî jî negotibin jî lê helwesta Amerîkî di vê derbarê de aşkere û diyar e. Ewana bi taybetî eger em bidin ber çavan ku di wek vê fişarek ji aliyê komariyan de jî di vê derbarê de heye ku wek vê çekdarkirina Kurdan bi awakî bihêztir û xurttir bikin û piştgiriya leşkerî dabîn bikin ji Kurdan re ne di riya hikûmeta Iraqê re belê rasterast bo Kurdan bo Hewlêr çekên wek dibê giran ji bo wan bişînin da ku karibin evê grûpa terorîst têk bibin li herêmê tevahî. Belê Kek Salih ji bilî serxwebûna Kurdistanê û piştgiriya pêşmergeyan li dijî DAIŞ'ê çi name li ba Barzanî heye bo Obama? Ez dixwazim bes tiştekî ronî bikim berî ku ez behsa nameyên Serok Mesûd Barzanî bikim. Serxwebûna Kurdistanê belkî li ser wek vê asta ragihandinê gelekî danûstandin pê re dibe bes bi rastî Ez nizanim ta kîjan astê di paş perdeyan de ev babet hate guftûgokirin li gel wek dibê rêveberiya Obama. Belê bi awakî aşkere li ser ragihandinê ev tişt nîne. Tiştekî navê xwe serxwebûna Kurdistanê bi awakî aşkere û dirust nîne. Çimkî ji ber tiştekî ji tiştekî wek dibê normal ew e serxwebûna Kurdistanê girêdaye bi xelkê Kurd ve. Di li gel rêveberiya Obama wekû tiştekî ku tu bidî û bistînî nabe. Belê dibe ku di paş perdeyan de ev babet bête nîqaşkirin û guftûgo li ser bibe. Lê hema li ser astê ragihandinê ev babet tiştekî wek dibê ti carî nehatiye guftûgokirin û ez bawer nakim di demê nêzîk de jî bête guftûgokirin. Ez dixwazim vê vê yekê bes berî ku ez bibêjim. Di derbarê bersiva pirsa te de nameyên ku Serok Mesûd hewl da bigihîne û got, Ew e ku Amerîka pêwîst e piştgiriyeke rasterast bo Kurdan bike ji bo tiştê demî, ji bo tiştê niha, ji bo şerê grûpa tundrew û terorîst DAIŞ ji bo wan tune bike, ji bo wek ku destkeftên li Herêma Kurdistanê hatiye dabînkirin di van çend salê borî de ji wan re biparêze. Ev wek dibe tiştên sereke bûn û her wiha hin nakokiyên di navbera aliyên Iraqî bi xwe de hene ji bilî mesela şerê DAIŞ û Kurdan di navbera aliyên siyasî li Iraqê gelek pirsgirêk hene. Ez bawer im ew jî hatin guftûgokirin lê hema babeta serxwebûna Kurdistanê li ser vê astê ku wek ragihandina Kurdî wek dibê bi rê ve dibe bi rastî tiştekî wiha ez bawer nakim hebe. Û nebû û ez bawer nakim jî di van demê nêzîk de jî bibe. Belê. Kek Salih wek ku tu û temaşevan zanin Koşka Spî vexwendin ji Mesûd Barzanî re şandiye û seredana wî jî li wî welatî wê hefteyeke dirêj bike. Gelo li gorî şopandina te medya Amerîkî çawa vê seredanê dixwînê? Belê ew wek tu zanî serdana Serok Mesûd Barzanî bo hefteyekê ji roja yekşema borî de dest pê kir û dawiya xwe jî roja şemiya roja yekşema pêş e. Doh li Rêzdar Mesûd Barzanî li Koşka Spî bû. Wî Serokê Amerîka kombûnek li gel Serokê Amerîka Barack Obama û cîgirê wî Joe Biden li dar xist. Her wiha di çarçoweya wek dibê kombûnên xwe de û axaftinên xwe de wî panelek doh êvarî derdora demjimêr saet şeşê êvarî bi dema Washingtonê wî li odeya bazirganiyê panelek li dar xist û gelek kesayetî lê amade bûn. Îroj anha li li wek dibê li peymangeha Atlantic Council ew paneleke din li dar dixe. Ez bawer im anha li darê jî ew panela. Ku wê gelek kesayetî di vê derbarê de jî hazir dibin, babet her ew in û roja şemiyê jî dê kombûnekê li gel Revenda Kurdî li dar xe. Revenda Kurdî li li Washington û dewrûbera wê, wê Serok Mesûd Barzanî kombûnekê wek dibê wekû tiştê dawî ku hatina xwe, serdana xwe çawa bû, wek dibê nirxandinek ji serdana xwe ji bo Revenda Kurdî pêşkêş bike roja şemiyê û ez bawer im dawî jî Wekî bernameya xwe bi dawî tê. Di nav de vê heftê de dê gelek kongresman bibîne, gelek hinek dîtin û wê hinekê din jî bibîne û wek me got babetên ku me behsa wan kirî. Dê bi awakî diyar û aşkere bêtin guftûgokirin li gel hemî aliyan. Belê. Kek Salih Demêcer ku rojnamevan e di dezgeha Dengê Amerîka ku tu ji Washington li gel me bûyî gelek spas. Li Şengalê çekdarên DAIŞ'ê êrîşek birin ser sengerên hêzên pêşmergeyên Kurdistanê, pêşmerge jî bi tundî berseva wan dan. Çavkaniyekî agahdar ji hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li eniya Şengalê ragihand ku êvara îro 5 Gulanê çekdarên DAIŞ'ê êrîşek birin ser sengerên pêşmergeyên Kurdistanê li derdora Koşka Simêmlan Beg li navenda bajarê Şengalê. Lê belê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê êrîşa wan têk şikandin. Her wiha wî çavkanî aşkere jî kir ku di encama bersevdaniya pêşmergeyan de kêmanî 18 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Ji bo zanîna rewş û jiyana penaberên li Kurdistana Iraqê çi penaberên Sûrî yan jî yên Iraqî, Konsulxaneya Ferensî li Hewlêrê û Navenda Çanda Ferensî li Hewlêrê radyoyeke taybet bi karûbarên kampan vekir. Bi navê El Selam an jî Aşîtî. Ew radyo jî bi her sê zimanên Erebî, Kurdî, Kurmancî û Suryanî jî axaftinê dikin. Agahiyên bêtir li ba Şêrwan Mele Brahîm ji Hewlêrê. Di her sê salên vê dawiyê de bi dehan radyo û govar û rojname di nav penaberên Sûriyê de yên li Tirkiyê hatin vekirin. Heyama mehekê ya yekem radyoya taybet ji bo penaberan li Kurdistana Iraqê hate vekirin bi navê Radyoya El Selam yan jî Aştî. Ev radyo jî bi piştgêrî yan jî bi sponseriya Konsolxaneya Ferensî ya li Hewlêrê û herwiha Sentera Çanda Ferensî hatiye vekirin. This project born in October 2014 from. Projeya me taybet e ji bo penaberên li Kurdistanê. Gelek dezgehên ragihandinê li vî welatî hene, lê tenê radyoya me taybet e ji bo dengê penaberan, ji ber em dixwazin zimanhalê problem û daxwaziyên wan bin û canê aştiyê û jiyana bi hev re li nav wan belav bikin. Karmendên vê radyoyê dibêjin piraniya karê wan bi tenê li ser penabere ye û di nava kampan de ye, ne ku li ser hin karên din e. Ango problem û kêşeyên wa dixwazin ji wan re bidin xuyanîkirin ji dezgehên hikûmî yan jî yên navdewletî re. Tebîetê şixlî min ez murasîlê me û ez muzîa me li û hin car ez dar min şixlî me ser mîkser jî heye û ez zarim kempo ez ez ser ew daê lejî îno ez deqerî ro çê dikim. Welle ferq tune çi tel mişkîle hebin em terkîz dikin ser gende çi tel mesela mişkîle îza xedemetê xwe kêm bin em ser we tiştî teqerî ro çê dikin ge sewa en xedemetê telîmî ye lê tibbî ye lê çi ye yanî em teqerî ro li ser we tiştina çê dikin. Li gorî amarên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bêtirî milyon û 200,000 penaber li cem wan hene, çi ji Ereb û Krîstiyanên Îraqî yan jî ji Kurd û Erebên Sûriyê. Lewma Radyoya El Selam bi her sê zimanên Erebî, Kurdî, Suryanî kar dike. تم اختيار اللغات الثلاث لأنه. Piraniya penaberên li Herêma Kurdistanê ji Ereb û Xiristiyan û Kurdên Êzidiyên Iraqê ne û ji Ereb û Kurdên Sûriyê ne. Lewma em bi hemû zimanên wan kar dikin, ango Erebî, Suryan, Aşûrî û Kurdiya Kurmancî, da ku ew hemû ji me fêm bikin. Tevî ku di nav penaberên Sûriyê de, çi li Urdunê, li Tirkiyê, li Lubnanê yan jî li Kurdistana Iraqê hejmareke radyo û govar û televîzyon û yên din jî çêbûn, lê geleka ji wan serkeftin bi dest neanî. Dibe ku radyon bi vî awayî yên piştgêriya dewletên Ewropî bêtir serkeftinekê bînin li gorî dîtina gelek çavdêr û çalakvanan. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Tevgera Ciwanên Kurd li Sûriyê û li dirêjahiya sê rojan kongreya xwe ya siyemîn bi dawî kir û tê de rewşa tevgerê û lawaziya wê di civaka Kurdî de hate nirxandin û banga çalakkirina rola wê hate kirin. Agahiyên bêtir li ba Fener Ehmed ji Dêrikê. Kurdistana Sûrî. Li berdewamiya sê rojan kongira sêyemîn ya Tevgera Ciwanên Kurd hatibû lidarxistin. Bi navê Kongira Faris Mihemed, hevrêzkarê tevgerê yê ku çûyî li ber dilovaniya Xwedê. Kongir li bajarê Dêrikê li dar bû. Bi hazirbûneke xuyayî ji partî û rêxistinên siyasî û civakî û her wiha rewşenbîr di destpêka roja wê ya yekemîn de. Doz dikin ku we kongreyê xwe di hundirê Sûriyeyê de, di Kurdistana Sûriyeyê de we bicî bikin. Ev bû sê meh bi ser demê Mu'temerê Îtîhadiyê Tevgera Ciwanê Kurd ket. Fe me biryar da û em Rojavayê Kurdistan çêkin. Piştî wêna me dît Dêrik aramtir e ji hemû bajaran. Fe me biryar da em Dêrika Hemko çêkin bi hazirbûna zêdî 120 endama ji Endîwerê heta bi Efrînê û ji Kurdistana Tirkiyê û Iraqê û ji Ewropa. Di kongir de guftûgo û danûstandinên berfireh çêbûn di nav endamê tevgerê de li ser rola ciwanan di vê qonaxê de ta planên durist deynin ji bo civaka kurdî di Sûriyeyê de û her wiha rola xortan di tevgera siyasî de. Bang li ciwanê kurd yê li Herêma Kurdistanê kirin ku tevlî hêzê pêşmerge bibin yê tevlî hêza nebe em hêvî dikin û em bang li we dikin ku vegerina ser axa welatê xwe û banga vî jî me kir li demê ku biryara li leşkeriya neçar rawestin. Projeya me bo em plan nadênin Rojavayê Kurdistanê de bê çawa em karibin miletê me yê Kurd bi xaka xwe ve werê girêdan. Dijî Teğyira demografî ya ku li mintiqê çêdibe û karibin hêdî hêdî em karibin yê ji derve karibin hêvî bi ware çêbin werine hundir. Di roja sêyemîn de ji kongir tevgerê hilbijartinên xwe çêkirin û hevrêzkareke nû û cêgirê wî û her wiha dezgeha şopandinê hatin hilbijartin. Yek ji wan astengiya jî belkî berhevkarê giştî yê Tevgera Ciwanê Kurd kesine dixwest ku xwedî şehde bin, xwedî şehden camîî bin û ji aliyê vê dijî geleka dixwest bêhtir xwedî kefaat bin. Didîtin belkî kefaat bêhtir karibe vê tevgerê birêve bibe. Di ber vê na de belkî heta bi desta jî hinek qerebalix û dengbilindbûn jî çêbû lê me di riya hilbijartinê re me karîbû avaya çare kiribaya û hate hilbijartin berhevkarê giştî. Hêjayê gotinê ye ku Tevgera Ciwanên Kurd di dozdehê meha Adarê de sala 2005 hatibû damezrandin. Di bîranîna yekemîn de ji serhildana Qamişlo û xorta hewl dabû ku yê bi rola xwe ra bin bi tevgera kurdî ya siyasî re li dijî rejîma Be'es û karî bimênê li ser xwe heta agirê şoreşa Sûriyê pêk het. Kongira sêyemîn ya Tevgera Ciwanên Kurd li hundirê Sûriyê li bajarê Dêrikê îro hat bidawîxistin. Her wiha tê de gelek biryar hatin standin ji bo çareserkirina şoreşa Sûriyê û doza Kurdî. Fener Ehmed Orient News, Dêrêk. Di dawiya bultena me de dubare kirine ser nûçeyê. Li Hesekê teqîn û kuştina çar kesên sivîl û rêxistina DAIŞ'ê taxên Kurdan tobaran dike. Kongreya Cinêfê a Sisiyan dest bi civînên xwe dike û dê Mistora li gel şandeya rejîma Sûrî civînekê li dar dixe. Barzanî dibêje ku civîna wî li gel Obama û rayedarên Amerîkî serkeftî bû, Koşka Spî 200 milyon dolar amade dike bo alîkariya leşgerî ji bo hêzên pêşmerge. Belê temaşevanên hêja tevî şer û kuştinê lê cihê muzîkê jî di bultena me de heye. Niha hûn û Amûda bavê Mihemed. Amûdê hêlîna dila ji re bimrim dayê bela ji Kurda re bûye çira ji dosta re Bexşê gula Amûdê hêlîna dila ji re bimrim dayê bela ji Kurda re bûye çira ji dosta re bexşê gula. Bûye hêsêr li ser dêma bûye rêwî li ser riya windayî ma me windaye Amûdê lîna dila bûye hêsêr li ser dêma bûye rêwî li ser riya windayî ma.